Helkefta derbasbûna 62 sal li ser damezrandina partiya me Partî Demokratî Kurdistan Sûriya sala 1957 de li ser destê komek mirovên dilsozê qediya miletê me ew partiya hata damezrandin ji bo hêvî û armancê miletê me bi cî bênê, ji ber gelek astengî dihatin pêşiya miletê me, ji ber li wan kesê şofînî, wan kesên nejadperist. Vê partiya karîbû di demeke gelekî kurt de miletê Kurd di hemû gund û bajar û bajarokê Kurdistana Sûriya de dora xwe kom bike. Bi heqîqet jî partî keta ne bes her bajarekî û her gundekî de, partî kete her malekê de li Kurdistana Sûriya. Ji ber wilo hêviyê vî miletî heta roja îro li ser wê vê partiyê hêvînê gelkî mezin in û vê partiyê jî bi rastî ew hêvî roj bi roj bi cî tênê. Gelek karê mezin vê partiyê ha kirin di aliyê rewşenbîrî de, di aliyê siyasî de, di aliyê civakî de, herwiha di aliyê herêmî de û di aliyê navdewletî de û dengê vê partiya me giha her çar parçeyê Kurdistanê jî roleke mezin leyîst di kar û xebat û alîkariya parçeyê dî Kurdistanê de. Hek li Kurdistana Başûr bê û heke li Kurdistana Bakur bê û heke li Kurdistana Rojhilat bê gelek gelek karê mezin kirin. Heta îro jî ew girêdan hena û ew de'm û musanede heye û em hêvîna rojê tên ev partiya hanê li ser destê wê na bê çawa îro xwediyê projek netewiya li ser destê wê ev proja netewiya miletê me.